Em sêrî de xêratina we dikin. Navê min Edle ye, xebatê Kongra Star em dikin. Em jî wek hereketa jin in. Rastî jî me hêzê xwe, quwetê xwe ew jina ku tekoşîn kirî li hember dijminê hovane, teslîmkarî li ser şerefa xwe û xîreta xwe û hereketa xwe qebûl nekir. Wê jinê hevala Brîtan xwe li tehtan avêt heta sîleha xwe di erdê de lê xist ku nehişt ku ew sîleha ji dest dijmin keta. Rastî jî va tekoşînekî herî mezin e. Bandorek li ser jinê çêbû ku jin xwe vî tiştî rêva dibe. Ew xeta hevala Zîlan ku hevala Zîlan bi rengekî ku nêv dijmin de xwe teqand ew jî ew jî yanî jineke hereketa jin e. Rastî jî me moral li ba ji we hevalê jin girt. Ew jinê ku têkoşîn kirin li hamber dijmin û neyaran teslîmkarî heya rêya hîro jî qebûl nekirin. Xwe nekirine destê dijminan. Xwe diteqandin nedîşt ku destê dijmin dêr êrîş destê dijmin dirêjî wan biba. Ew desta qut dikirin, ew dijmina nedigihîşte armanca xwe ku jina Kurd bigirta û zilm li ser bikira û kêfê xwe pê xweş bikira. Jina Kurd li hamber dijmin tekoşînekî herî giran, herî mezin kir. Niha li Qendîlê wer qasa jinê tekoşîn ê ku rojane sîngê xwe dide sîngî dijmin li rojane bi wî dijminî re tekoşînekî herî giran dike. Li hamber dijmin serê xwe natewîne û natirsê bi topê, teyarê wê bi her tiştê wî teslîmkarî ji wî hawî de jî qebûl nake. Teb'en wê jinê jî perwerda Rêbertî girt. Rêber Apo, perwerda Rêber Apo bi nav û deng bû wek jinan re mînak bû. Pir îsane digotin ku jina Kurd li bi sîng didê sîngî dijmin şer dike. Hingî ku hêzek xwe de dîye, quwetek xwe de dîye, ew jina bi nav û deng bû li dinyayê. Me jî hîro wek em jin me hîro di derza dîroka jin dî. Rastî jî dîrokê jin pir giran e, bandor e li ser jinan. Ew jina ku rojane xwe qetil dike, ew jina ku rojane yanî tehmûlkirina xwe tune sebe min çi ye? Yanî em jî pêşî vî tiştî bigirin yanî em naxwazin wek jin xwe rojane qetil bikin wer qasa gotin şor ser wa jina were kirin. Em jî wek hereketa jin em qebûl nakin ku jin wanî vî tiştî bikin. Cihê çareseriyê heye. Qapî çê qapî çareserî çêbûye. Bira berî xwe me de kin em ji wan re çareser bikin sebem çi xwe dikujin. Em bangên xwe ji her jinê re dikin ku bira vî tiştî serî xwe de neynin. Axaftinê hane ne baş ser va jinan têne kirin em jî pê bandor dibin. Em dibîn bes e jinê ku xwe qetilama re derbas dikin. Bira ku kemî ku zilmê zorê dibînin Rêxistinakî herî mezin çi ye bîye? Wê di wê çaxê belkî derfetê me tune me berî xwe bi derekê de kira. Hîro derfetê me heye. Cî çareserî çi ye bîye? Bangê min jinan re heye. Ênda va jinana xwe di va qetilama re derbas nekin. Em wek jin, hereketa jin, em li pêşî xwe jina tekoşîn bibînin, haver xwe li Brîtanyan, Zîlanan, Viyanan, em va îsanana wîne ber çavê xwe. Em ti caran xwe vî tiştî re derbas nekin. Û ber ku em xwe perwerde bikin, em xwe zane bikin, em bihêvîne ku jinê me xwe bi her jinê gînê ku bi negê vê astê em pêşiyê va sînoran îna bigirin û rastî jî ku jinek tê kuştin bandor ser jina gî ye. Bira nebêjin bandor ser me tune. Her her jinek xwe tê warga xwe qetil dike bandorekî herî giran li me dibe ji ber ku em jin in. Birîna me yek e, şora me yek e, namûsa me yek e. Em her kes bi jinekê de difikirin ku em wê jinê wina asteke ku rêxistinkirî bikin. Sebem çi va jinana xawanî dikin. Em naxwazin tişt bi gotin ser va jina wer nekirin. Balkêş ew zilamê ku ser jinê tim siltê ye. Jinê eyb dibînê, jinê dikê tineyî, jinê di mal de xwe xwe ew ew xwe dibînê, jinê nabînê. Heta ku jin zaroka tînê dibê zarok ne ê tene ê min. Heta ku wê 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 zor û zehmetî re derbisê heya zarokekî tînê dinyayê çi qasa zor û zilm li wê jinê dibe, heya ku zarok mezin dibin dibê tu ne a vê malê û tu ne a diya zarokan î. Wê jinê tiştekî nahesibînê, tim dibê ez. Dema ku ez bandorekî herî mezin ser jinê hê. Wek dîroka jin, yanî hîro em dîrokê de derbas bûne hîro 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 derza me bû rastî jî bandor herî mezin li jinê ye. Milî malbatî de jî dibê va bira ye, va bav e, va ap e, dermekeb derva, qapê te girtî bê, tu namûs î, tu qîret î. Na namûs qîreta me welatê me ye. Em nikarin tim namûsê, namûs qîreta welatê me ye. Hîro me xwe nas kir ku em çi ne, em kî ne. Kê kir? Partiya me kir. Hîro jin kole ye. Nêvî jinê bû kole, nêvî wan da bû. Tim silta li ser zilam li ser jinê hebû, tim perçiqand. Digot ez peya me ku ez ketime dir ber min rabe. Na wela mafê te heye min jî heye. Em jî li hember vê bandorê vê lîstikê em yanî tekoşîn bikin. Em negîne ku asta ku em xwe bikujin û kêfê dijmin û neyara li me xweş bibe. Em wek jin hîro dem dema me ye. Azadî azadiya me ye. Hîro hîro em li dinyayê nav û deng in. Her kes berî xwe dide jina kurd miqerê me dinêrin, navendê me dinêrin. Dibê jina kurd xwe li her derê îspat kir. Berê digot Kongra Star, Yeketiya Star. Hîro bê Kongra Star e. Navendê me ragihandin vebîye, YPJ vebîye, YPG ye, Kongra Star e, PYD, hezar navendê me vebûne. Çira ez vî tiştî bi serê xwe bikim? Na walla ez ê xwe tê de bibînime û zilamek ji kê min min zilamek kê min xwedî kê ye û min rêve bigire min negerige vî zilamî ez ê xwe xwe rêve bibim. Ku min xwe kir karê xwe kir ez ê xwe rêve ji bibime. Bangê min jinê rê heye ku bira xwe nekine paş zilaman. Hîro dem dema me ye. Yanî î ku zewicî çi ji xwe fehm kirî. Lazim e î ku zewicî jî ku di heyateke zift de rê. Ne ti yanî ne tişt ne ti kes e. Dema dizewice keresê gir û xwe dike tim ew riya diryane. Meheke didine qedî. Bi qasa mewziyê ku bê navber ber xwe didin ji bo vê namûs qîretê, bo vî welatî ye. Em jî liyaqî va şehîdan bin, liyaqî va hevalan bin, liyaqî vê rêxistinê bin. Em nêv xwe de dijmin pûç bikin. Hevalê jin berî xwe perwerdan dakin, berî xwe bi zanebûnê dakin. Îro cî çareserî bûye. Ew akademî vebûne, em derzê dîrokê jin dibînine, em derzê aborî dibînine, em ê xweser dibînine. Her derzek tê gotin, her derzek çîrokeke li serî me de. Em bi hêvîne hevalê me jin îna nêne xapandin. Xapandin ji me giyan re ne ji hevaleke jin e tenê rê. Ku dema jinek anî dibe em çiqasa pê bandor dibin. Ew jina ku nêv vî baxçî de hate kuştin çiqasa zor û zehmetî me çû. Bira tevî çi kiribê nezanîbê jî bira bata cî me. Me jê re çareseriyek me bikira. Ê em dinêrin berfere dibe, her ku darê mezin dibe, pêşî vî tiştî jî em bi hêvî ne em bigirin. Îşte seroketî yanî perwerda ku seroketî dayê jin dibê ku heya dibê jin bi xwe jiyan e. Jin ku te li ser tiştê xwe nefsê xwe heq nekir tu nikanî tu tiştekî bikî. Ku te nefsê xwe heq jî kir, tu kanî bînî ku qapiyekî vekî tu normal e. Bes jin gihîşte astekî ku jinê di riya Zîlana re, riya Vîhana re, riya Brîtanya re, riya jinê ku rê rastî gel perwerde dikin, ew jina ku tekoşîn kirin, a ku jina ku li ber jinê ve tekoşînekî herî mezin dimeşandin, dijmin taybet wê jinê hedef digire, wê jinê dike teneyî perçiqîne ku sebî ku jin pê wan nebine tekoşer. Em bi hêvî ne hevalê Zehra, hevala Hebûn, hevala Yadê Emîne em tekoşîna em li pê va hevalan tekoşîn bikin. Em serî rakin. Me hêza xwe ji va hevalan girtin. Dêmekî dijmin pe pir mezin dibînê. Dijmin dinêrê ku qofekî mîjiyekî li ser jinê ye. Jinê yanî artêşek ava kir. Te dî yanî di dînya de jin bi sîlehê rakin bi dijmin re sîng bi sîngî dijmin di. Ê dijmin çi kir? Dijmin dixwaze jin bitirsê. Bi teyaran, bi tiştî xerab, bi erê na ew hûnê me hûnê were teneyîkê. Bes bileks em e pêşî va tiştan bigirine, em e li xeta Brîtanya bine, xeta Zîlana bine, em e li xeta va hevalê ku tekoşîn kirin, ê ku sîlehê xwe heta negihandine destê dijmin vi qasa xwe li tehtan avîtin, em e li wê pê we xetan bine heval. Em ti caran teslîmkarî qebûl nakin. Em li ser qîreta xwe û şerefa xwe û welatê xwe jî em naxwazin ku va tişta bibe. Em bi hêvî ne hevalê jin li ser nigê xwe bisekinin. Îna bes e, îna va xapandina dijmin nê me de, va lûstîkê ku nê me de dilîzin dijmin e. Ew mîtê dijmin e ku li va hortan dilîzivirin me dikine bi navî heban, navî bîehlaqî, navî tiştî xerab. Em bi hêvî ne îna kes nate nê xapandin ji wek eşayîrî, Wek rêxistinî, wek miletî, wek ser ser cismê xwe em bi vî tiştî qebûl nekin. Tekoşîna ku jinê nekir îro belkî em gî di malê xwe de bêdeng bûne me tew nerû xwe pî xwe jî vekir. Bandorekî mezin ser me heye. Îro jina kurd mora xwe li her derê kir. Jina kurd îro paytexta Fransa bi reîsan re hevdîtinê xwe dike. Îro Îlham Ehmed jineke kurd e. Li dinyayê gî deng dayê. Îlham Ehmed li Amerîkayê, li Rûsyayê, li vederê. A em bandoreke wê hevalê ji ser me ye. Wew jî jineke ji Kurd e bînê me. Îro em tekoşînê ji wan hevalan digirin. Ji ber ku hevdîtinê xwe bi siyasiyê xwe, bi eskeriyê xwe, bi her rengî xwe mora xwe li her derê xist. Yanî tekoşîna me ji bo va jinan. Va jinana jî Îlham Ehmed mesela va hevalê me ku bi salan mewziyan de girtî, ew hevalê me xwe tehtan de avêtî, dîsa perwerda rêbertî bû. Ne rêberê Apo ba îro belkî em jin niko me serê xwe ji malê xwe jî derxista. Belkî me niko bû devî xwe jî vekira. Me yek dihate ser qîzikekê digot eyb e qîzik e bira nebînê. Bira ji heyat a qîzikê digot bira kes aman eyb e bira zave nê dir nebînê. Îro ew tiştana me ew tiştana ew asta gî derbas kirî. Îro dem dema jinê ye. Rastî jî em bikin nekin kêm e hindik e. Ji bo va şehîdan, ji bo ku Rêber Apo viqasa 23 sal di mabînê çar dîwaran de ka me ji va hevala re çi kir, me ji va şehîdan re çi kir. Em bifikirin ku me ji şehîdê xwe re çi kar kir. Me ji serokê xwe re çi kar kiriye. Em dev ji vî bî ehlaqî berdin. Em dev ji vê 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 sîstema pîs berdin. Em dev vê va Facebookan û înterneta berdin. Îro em li pê xeta şehîdê xwe bin, em li pê xeta Rêber Apo bana. Îro xetê ê ku bi salan zîndana de bê navber ber xwe didin tî birçîne ew jî hevalê jin tê hene. Ew jî hevalê xort tê hene. Îro seroketî me ji vir heta vir qedexe kirine dibê bira serok nere cî îhtiyacî vegerê bes rûnê. Ma ma îsan e. Ew jî îsanek e. Yanî zilm û zora ku dijmin ser me dike, dixwaze me tineyî bike, dîsa jina kurd serî radike. Îro kurdan li her derê de mora xwe ew kiriye. Dibînî heftenînê tê çû, ava şînê tê çû, zape tê çû, li vir tê çû, li vir tê çû, timî pûç e. Na wek şexs ne ez bi xwe nezewicîm, neketime dinê, ti kesî rêva nebirim, min xwe xwe rêva bir. Min xwe rêva bir. Ma gîv zilam me ra rêva dibin. Na merî bira bînî teyrî her serî xwe timî bilind bê ne serî xwe daxistî bê. Yeke hevalekê bînî te tê cem min çiqas serî minî bilind e. Ji hera wî de bilind e. Rast e rêxistinekê ez perwerde kirim rêxistinekê te'bek ber min de dî ku ez gihîştime vir jî. Yanî ne rêxistin bo belkî tew min ez jî şaştiyan kir belkî ez jî kêmasiya kir. Bes min rêxistin nas kir em bi hêvî ne her kes berî xwe bi rêxistinê de kê. Berî xwe perwerdan de kê. Berî xwe bi cî aqil de kê. Bira nekevine şaştiyan. Em bi hêvî ne li xeta şehîdan bin. Yanî îna bes e em bi vê ewra reş ser xwe re îna derbas kin ew ewrekî em îna dijmin dixwaze me tim di rî reşî ke me wînê hamber hev tim xerabî wînê rî me tim em nêv hev de bi xwe xwe hevdi hevdixin hevdi bikujin kurd bira teneyî bin çi ku ber çi dijmin ji me dixe herê ber ku me artêşeke jin ava kirî ew jî dixwaze nêv artêşê jin de tim tiştî xerab bike ku jin bandoreke ser jinê bibe jin îna bêxey ev de vî karî berdin na. Bil'eks em hîn hay tekoşînê bikin. Heta em hevalê jin e, heta ku em bi va gerîlayê serî çiyan, heya ku em jinê ku bi bi salan mewziyan berra nadin, ê ku kefiyê dor serî xwe digerîne, ê ku qumla davên dijminan, em e hêz û quweta xwe û tekoşîna wiha bûna em e di hundirê xwe kine û di mêjî xwe kine.